Doreli cihan dike tespit ber Öcalan ku dibêje divê jem bibin pêşengên şoreşê gelekî giring e. Em giringiya vê yekê her roj hîn bêhtir dibînin û fêm dikin. Giringiya ku Öcalan dide şoreşa jinê ji bo me jinan hêviyeke gelekî mezin e. Hirsi Balkişan Serp Bengavaku didihê cotmehê de ji bo azadiya rêber Öcalan û çareseriya pirsgirêka Kurd dest pêkiriye û got Öcalan muxatabê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Bi têcîdkirina Öcalan dixwaze rê li ber çareseriya pirsgirêka Kurd bigirin. Lewma kampanya ji bo azadiya Öcalan gelekî giring e. Kampanya de hemen demede derfet edide ku emriye rasyen devleta Türk nas bikin. Ji bu diyalogeke nu azadiya Öcalan gelekî giringe. Kampanya ji bu azadiya Öcalan de hemen demede nişanî me da ku civakên cuda dikarin bi çi rengî ji bu daxwazeke hevpar seferber bikin. Giringiya têkoşîna internasyonalî jî xwe nîşan dide. Devlet nasnameya me cihê dikin û li hemberî vê yekê gelekê giring e ku mirov li hev kom bibe û têkoşîneke hevpar bimeşîne. Çalakya Kurdan alı pêşiya ofîsane tevên Yekbûya li bajarê Swîsrê Cenevî ve hefteyê jî dewam kir. Di Çalakyayê de şehîdên Komkujiya Parîsê hatin bibîranîn. Ji bo bîranîna şehîdan standek jî hat danîn û li vir wêrên şehîdan her du komkujiyan hat danîn. Li ser navê Komîteya Çalakyayê ya Cenevê Kasım Erik û li ser navê CDK Cenevê İbrahim Yüksel li vir axivîn û şehîd jî bibîranîn. em heta ku serokatê azad bikin em bir çalışke xwe berdewam bikin bi rastî jî gelê ku Cenevreyê dijî Kurdê Cenevreyê dijîn û Swîsreyê tevahî bir çalakê wisa xwe kirin heta vî rojê anî ew şehîdên me Parîsê û heval Sara heval Evîn Goyî kesiyata wenda û ew li hengê me bi zapê da ew çalakiya ku dilê Kurdan şad kirin û bedena xwe bermirine en wala selam dikin bejda xelber wantayımine ew heva dikin ûlo çalakiye dane bedena xwe bermirine dereba gurçubuni hemen jî selam lezikbûna devlet atık dernek etin tanîma ve fepeklanîn emana jî dîsa şermezar dikin bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe Solüsyon politik Kuvvet Kürdistan. Walî dagirkerê Şirnexê li derdûraçayê Gabarê qedexe ragihand li ser biryara walîtiya dagirkerê a Şirnexê herêma çayê Gabarê ku di nava Sînorê navên da Şirnexê û navçeyê Basê de ye ji bo 15 rojên din jî weke herêma ewlehiya taybet a demkî hat ragihandin. Hat diyarkirin ku qedexe ve heta 25 çileyê bidome. Walîtiyê di 26 Kanûna 2023 de jî heta 10 çileyê ketina çayê Gabarê qedexe kiribû. Rihê berxwedanê yên Sara bi girlayên jin re ye. Girlayê HPG Serhat Jêhat têkildarê Komkujiya Parîsê ji anîpera axivî û balkişan ser bandora giran a şehadeta Sara rojbîn û ronahî û got peyama em îradeya gelê Kurd nas nakin û li dijî Kurdan em her cure êrîşan bikin hate dayîn. Heval Sara yek ji damizrênên PKK bû û jineke pêşeng a Dêrsimî bû. Lewma êrîş li hate kirin ji bo jinên Kurd û jinên cîhanê çavkaniya süt wergirtina azadiyê bû. Serhat Jêhat dest şankir ku tevgera azadiya jinê ku bi pêşengtiya rêbera Podest pêkir li dijî mejiyê 5000 salî bû şoreşeke. Jinên bindest û kolekirî di nava PKK'de azadî dîtin. Heval Sara jî zext û rêbaza jiyana klasîk red kir tevlî nava refên azadiyê bû. Di nava vê têkoşîna azadiyê de bû yek ji wan kesan ku bi rêber a poremeşiya. Ji bo azadiya jinên Kurdistanê têkoşîneke mezin kir Heval Sara di pirtûka jiyana min timî şer bû bi rengekê herî şember qala xwe kir. Divê herkes vê pirtûkê bixwîne tişta ku divê pirtûkê de hate vegotin kesetiya milîtaniya ya Apoyî ye. Jiyana Heval Sara jî nîşaneyê kesetiya milîtaniya Apoyî ye. Heval Sara ji bo me pîvaneke azadî ye rihê berxwedanê ye Heval Sara niha jî dewam dike. Mînaka herî şember a vê yekê hevriyên me yên jin li tünelên şer li ber xwe didin û çalakên fedayî dikin. Weke şopdarên wê heta dawiyê em ê têkoşîna wê mezin bikin
او خودی شهید خود درکبن اما به تکوشی را خو تولاوی هدینن. جنن خوجیین مکسیکای شهیدان کنکوژیا پاریس ببیر آنی جنن خوجیین مکسیکای شهیدان کنکوژیا یکمین یا پاریس ساکن جانسız فیدان دوان و لیلا شایل مسکو دنه چله 2013 دل پایتخت فرانسا پاریس هاتن شهید کریم ببیرانی دبیرانی ده یک جی پیشنگن ترگرات سپاتیستا فرماندار رومانو کو دشش چله 2006 ده جانا خوجیدستا جهات پیرانی دبیرانی ده تلویزیونال سرجانا ساکن جانسız هات پیشاندار کش جنن شورش ker axaftin kirin. Heri David çarçuva pengava japlı ucalan ra azadi psikrek ra kurtre çareseriya siyasi daxwaza azadi reber apohat kirin. Lokman Laçin û Kamuran Reşit Bekir ji Bakurê Rûşatê Sûriyeyê ne piştî 30 salan ji girtîgehê derketin. Lokman Laçin û Kamuran Reşit Bekir ê ji Bakur Rûşatê Sûriyeyê piştî 30 salan li girtîgehê îro du ji girtîgeha Bolu ya Tipafeyê derketin. Malbatên girtiyan û hevserokê Tuat Federê Mehmet Şafî Erol û rêveberên Komeleyê her du girtiyan li ber girtîgehê pêşwazî kirin. Kamuran Reşit Bekir piştî ji girtîgehê derket ew birin nexweşxaneya ya İzzet Baysal û paşê ji bo wê bişînin navenda paş ve şandinê birin müdüriyeta polîsan a Boluyê. Lokman Laçin ku di 25 Eylûna 1993 de hat bin çavkirin piştî li dadgeha ewlehiya ya dewletê DGM bi îddiaya xirakirina yekîtî û yekparîtiya dewletê cezayê hatayê hat bû. Yeje ji bu konferansa Zapatista peyam şant konferans slavker Zapatista li herama Kahapas konferansa xoya sihan li darxiz herama ku Zapatista konferansa xoya lê li darxiz yek ji ciyên herî xizan ê Meksîkayê beriya 30 salan gelê xwe cihî yên herema Çipas li hemberî dewletê serî hildabû hêza xwe ya leşkerî ava kir jin jî divê hêzê de cih girtibû. Konferans ji aliyê rêxistina civaka Zapatista û rêxistina wan a leşkerî hêza rizgariya netewê ya Zapatista ve yekê çile de dest pê kir hefteyekê dewam kir ji 20 welatan beşdarî çêbûbû. Yekîniyên jinên Şengalê ji bu konferansa serhildara Zapatista peyam şant û berxwedana wan silav kir. Peyama yê jê şev wiha ye. Em pêşî silav û rêzên xwe ji bo ve pêşkeş dikin hemû kesên di serhildana Zapatistayê de ji bo rûmeta xwe canên xwe feda kirine û şehîd bûne bibîrtînin. Em wek parêzvanên Şengalê kombûna ve pir girîng û bi wate dibînin. Em gelên ji bo hebûn û azadiya xwe tê dikoşin pir bi rûmet dibînin. Ji bo têkoşîneke encamgir ya sereke xwe bi rêxistin kirin û xwe parastine. Em dizanin ku gel û jinên Zapatistayê li hemberî êrişên li ser xwe beriya çil salan ji bo parastina xwe hêza xwe ava kirin herwa beriya 30 salan rêxistina Zapatistaya ava kirine. Em van salvegerên dîrokî bibîrtînin û gelê Zapatistayê silav dikin. Em ji bo ve serkeftinê dixwazin. Jin û civaka êzîdî li ser fikr û ramanên rêber apo xwe bi rêxistin kirin û hêzên xwe yên parastinê ava kirin. Me xelasiya xwe divê fikir û felsefeya azadiyê de dît û me ji bo xwe kir esas rêxistin kirinê. Haya niha jî em li ser vê fikrên roj bi roj li ser vê fikrên roj bi roj xwe rêxistinê xwe xurtir dikin. Divê baweriyê dene ku vê felsefeya jin jiyan azadî dawî li hişmendiya bavuksalarî were û jiyana azad demokratîk pêk were. Em careke din konferansa ve silav û pîroz dikin serkeftinê ji were dixwazin. Pelegodarên ja polîsên Almanya li Hanover û derdorê wê bi ser malên Kurdan de girtin. Hatiyarkirin ku polîsên Almanya roja çarşamê ango du di saetên serê sibehê de bi ser malên gelek Kurdistanê li bajara Hanover û bajarokên derdorê wê de girtin. Di nav malên ku polîsan avêtin ser wan mala hunermend ciwan çewlîk jî heye. Hat ragihandin ku Kurdistanê wê îro têkildarî zextên polîsên eyaleta Saksonya jêrîn daxuyaneke girseyî
Komeke ülkücü erişi xwendekareke Kurd girin li kampusa Karakaçê ya zanîgeha İdîrê komeke ji 25 kesan pêk hatî ku xwewekê endamên ülkücü ocaklariyê dan naskirin bi hinceta pûşî daye bersûtiyê xwe êrişî xwendekareke ji Amedê kirin. Hatiyarkirin ku xwendekarê ku rastî êrişê hat berê jî rastî êrişa fîzîkî û devkî ya heman kesan hatiye. Hatiyarkirin ku rektörîya zanîngehê jî têkildarî bû yerê tiştek nekiriye. Veli şehbayê pêncemîn festîvala Mîtan were pêkanîn hatiyarkirin ku festîvala Mîtan ve bi duruşmeya vegera me nêze em bihêvîne Mîtan em diçînin jiyan werê pêkanîn 8 rojan devam bike. Festîvala Mîtan ya şanoyê li şehbayê ve bi amadebûna şanogerên ji Heleb, Raqqa, Hesekê, Kerkû, Şehba û Efrînê û beşdarbûna desteya çand û hunera Efrîn û Şehbayê û tevgerek kevara zêrîn were pêkanîn. Ji şoreşkerên festîvalê evên xelî derbarê festîvalê got ji bo pêkanîna festîvala Mîtan ve gera me ber bi kampên penaberên serdem û berxwedanê devam bike. Ji bo em vê festîvalê bidin bihîstin me amadekariyên baş kirine. Biriya vê festîvalê em zêdetir di beşa hunerî de bi pêşketin û armanca me ew e ku em festîvalek bi nav û deng li kantona Efrîn û Şehbayê pêk bînin. Êrişî baregeha Amerîkayê ya li hewlêrê hate kirin. Tevgera berxwedana İslamiya Iraqê agahî da û got me bi balafireke bê mirov êrişî baregeha hêzên hevpeyman ali balafirgeha navdewletî ya hewlêrê kirin lê beriya ku balafir bigihe armanca xwe hatiye xistin. Tevgera berxwedana İslamî ragihand ku wan êrişî dijî êrişên İsraîlê yên li ser gelê Filîstînê û Xezayê kiriye lê ser neketiye.